Duh êvarê û bi beşdariyeke cemawerî berfireh ji kesayetiyên Kurd pêşengeha wênesaz Selah Omer anko Selah Efrînî li pêşengeha Şaneder ya Hewlêrê hat vekirin. Di wê pêşengeha ku ji aliyê cêgirê parêzgarê Hewlêrê hat vekirin, wênesaz Selah Efrînî yê ku li Swêdê neştecî ye, hejmarek wêneyên ku bi hestekî bilind tê de rewşa ceng û penaberiyê û bandora wê li ser zarokan bi taybet û mirovahiyê bi giştî diyar kir. Û li ser girîngîdana wênesaz bi van du babetan, wênesaz Selah Efrînî wiha ji ARKê re got. Ji ber ku zarok ew hêviyê gelan e wek dibêje û civak tim bi zaroka baştir dibe. Yanî min terkîz kirî li ser ew ku pêşerojê zaroka di di ev mesatê Sûriyê de têk çû. Wênesaz Selah Omer kurê hunermend Ebdurehman Omer yê bi navê Bavê Selah tê naskirin ku pêş demekê koça xwe bar kiribû, lê hunermend Bavê Selah di wê pêşengehê de beşdar bû, ew jî bi wêneyeke xwe ya ku bi destê kurê wî hatî sazkirin û wênesaz Selah Omer derbarê barkirina bavê xwe ewha ji Arkê re ragihand. Bavê min çû ser dilovaniya Xwedê hezar rehme lê bê. Ji ber wê jî min bêtir belkî canibî mesat yanê xuya kirî di di tabloyê xwe de. Ew jî tesîrek xwe heye helbet reng û û wek dibê mewdûê wê jî yanî. Herwiha Kamîra Arkê piştî geriyanekê li nav wêneyên wênesa Selah Efrînî pirsiyareke feriz kir ku gelo di vê dema ku destarê cengê ev e pênc sal in li Sûriyê digere, huner kare çi nameyekê bide cîhanê? Di tabloyê Kak Şêrzad de mewaziyayê zor girîng hene. Rewşa Kurd e, rewşa bi am miletê Sûriye diyarî kirî dayî berçav enkasekî gewre daye. Li nav tabloyê Kak Şêrzad de wekû measatê penabera heye, kesê li xerîbiyê êş û zorê ku li xerîbiyê dibînin. Beşdarbûyan ji aliyê xwe de nerîna xwe dan arkê ji aliyekî din li ser rola pêşengehên bi vî rengî di parastina kultura kurdî de û pênasîna cîhanê bi kesayetiya kurd ya behremend. Ew hana nama wê ji bo cîhanê ino miletê kurd miletekî zîndî ye. Çiqas di astengiya re, di şoreşê re derbas dibe, her pirtûka wê û pêşengê di wê û rewişkarên wê û qelemê wê û Folklora wê ranewestê. Selah Omer berdewamiyeke ji zincîreya behremendiya bavê xwe yê ku bi têlê tembûra xwe û dengê xwe yê zelal dilê xelkê hejand. Kurê wî Selah her wiha bi destên xwe yên behremend karîbû wijdana xelkê bihejîne dema ku krîza Sûriyê di pêşengehekê de bi riya wêneyên xwe derbirand. Şêrîn Kîlo Ark.